Dışarı Ukrayna'ya da bi taybet jî li Buçaya bi ser Kievê ve rojnîne ku trajediyek an çîrokeke destotîner peyda nabe. Kalepîrê heştê salî, Balachenko Valeri Ivanoviç, şevekê dengê dronê têvî. Ew jî ji xwe re dibêje, ev drona baş e, dijminan tespît dike. Lê hê dema wisa difikire bi dengê bordûmana Rûsyayê berdijinixe û ji ber paceya mala xwe ku lê temaşe dike vedikşe û dikeve nav livînên xwe û li bendî mirina xwe disekine. Duê navê de Dusa yanî kûçikên wî hene ku navê yekî ji wan Muha ye. Ji ber teqînan bi tirseke mezin û hebitî di vê paceya parçebûyî de xwe de avêjin sersîngawî. Ew jî xwe li wan dipêçe. Bi hev re heta serê sibehê li bendê çarenûseke nediyar bêyî ku ji cihê xwe bile bitin wisa dirêjkirî dimînin. Дивлюсь, летить дрон. Min dît dronek difire li ser me û min wisa fêm kir ku ev droneke baş e ku dijminan tespît dike. Pêşî li ber camê bûm, paşê çûm nav cihê xwe. Di heman keliyê de teqîneke wisa rûda ku kûçikên min di camê re avêtin nav jûrê û yekser xwe li min pêçan. Wê rojê pila sermayê li jêr sifrê heft derece bû. Heta sibehê em ji cihê xwe ranebûn. Wê demê min fêm kir ku ev der ne cihê mayînê ye. Dengê teqînan nedisekinî bi rojan. Ez xwe bi Suud dibînim ku milyaketan ez ji mirinê rizgar kirim. Тоді я пішов. Ev pîrekalê endezyar û heştê salî yê bi navê Balachenko Valeri Ivanoviç tam 30 salan bênavber kar kiriye li febrîqeya Zaporojye di beşa radyo û elektrônîkê de. Ev 20 salin jî malnişîn bûye. Bi kedeke mezin ev mala xwe çêkiriye li bajarokê Buçayê. Lê ew jî di şevekê de bûye armanca Rûsyayê û wek di dîmenan de jî tê dîtin hemû serpêhatiyên wî yên di vê malê de ku du zarok tê de mezin kirine teblî çar neviyên xwe serobino bûye. Мені 80 років. Вже на пенсії. Ev hevjîna min e. 6 sal berê çû ser dilovaniya xwe û ez gelekî bêriya wê dikim. Navê wê Luba Belachenko ye. Ev jî pirtûka min ya fîzîkê ye. Piştî Sovyet çû, ez jî vegeriyan vê derê, yanî Buçayê. Niha jî wek hobî bi karê botanîkê mijûl dibim. Dîsa bi heman awayî nêzî 300 cure giya berhev dikim û ji wan 100 cure çayên xwezayî çê dikim ji bo tenduristiya mirovan. Ev jî deftera min ya muzîkê ye. Ez li muzîkê jî dixebitim û lê gîtarê dixim. Piştî malnişîn bûm, divêya min hin tişt bikira. Зборів. Біля 300 видів трався. Pîrekalê Ukraynî Balachenko Valeri Ivanoviç dibêje bi vî şerî Rûsyayê gelê Ukraynî kireyek. Gelê Ukraynî wê her gav azad û serbixwe û tu carî wê nekeve bin desthilata Rûsyayê. Оце вже видно, вливає оце ж. Rusya dijminê me yê hezar salî ye. Pêşî baweriya me şûn de jî dîroka me dizî. Sedema wê jî ew e ku dixwaze Kievê bike malê xwe. Putin tiştekî xirab dike û nikare pêşî li ber xirabiya xwe bigire. Loma jî şer her gurtir kir. Wê tu carî jî nesekine û her li hincetan bigere da ku êrişî Ukraynayê bike angu da ku vê dîroka dizî careke din li xwe vegerîne. Lêya sosret ew e ku dîroka hatiye dizîn wê çawa vegere aha vê yekê nabîne. Синка й дочка. Balachenko Valeri Ivanoviçê ku ji bordûmana Rûsan rizgar bûye dibêje Almanan nekariye wî bikuje. Loma naxwaze bi bombeyên Rûsan jî bimre. Milyaket wê hê jî alîkariya wî bikin û nehêlin bi destê Rûsan bimre. Згуртували весь український народ. І він може бути тільки Ez di sala 1942 de hatim dinê ji bordûmana Almanan rizgar bûm û nexwazim bi bombeyên Rûsan bimirim. Milyaketan ez rizgar kirim, wekî ku xeberê didin min û ji bordûmanan rizgar dibim. нашу історію. А раз вкрала історію, вона хоче вкрасти, щоб Balachenko Valeri Ivanoviç pîrekalê heştê salî ku bi tena serê xwe dijî di malê de û zarokên xweşandine Polandayê dibêje. Derfeta wî nîne. Lê eger derfetê bibîne, ew ê avahiya xwe ji nû ve ava bike û hewl bide wan serpêhatiyên di vê avahî û baxçeyê de careke din zindî bike. Yên ku dibin bordûmana artêşa Rûsyayê de bi nax bûne. Azat Altun, Kurdistan 24, Bucaya bi ser Kievê be.